شرعيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. دست خوش. Ev çende gelek ciwan e. Ma ev nexwar nekaniye. Ev xanawaya Haroya cenabê şahî û me çi tişt lê zêde nekirîne. Tenê hindek hejêkirin û dilovanî nebî. Min nezanî hejêkirin û wefadarî û dilovanî ta vê raddê mezin vê xwarinê hinde xweş çêken. Ev e şizra paqijiya Xwedawend û Xwedana min Zileyxayê ye. Boçi ew e berî nûke tama vê çendê nedixwavite nav xwarina me de? Çünkü berî nûke Yuzarsîf li vêrê nebû. Yuzarsîf, erê ma tu zanistî sêrbendî dizanî ku heta vê radeyê dilê xelkê bi xwe rabkêşî? Sêrbendî? Nexatîna min, sêrbendî çi ye? Ewil dîv çi rêka naçitiş bilî hejêkirinê û dilovaniyê. û çi pêwîstî bi sêrbendiyê nîne. û zêdebarî karkirina wî lênan gihêve ew dê bide berhevkarê xwarnameya taybet jî. çêbûye? Min gelek xwe mandî kir heta ku ez bûyme xizmetkarê mêza Potîvarî û ev e çendîn sal e ez ê nexweşiya dikişim, hemî jî ji bo xatira hindê da ku rojek bêt el ber singî wî yê serbilind bim û çi dîne. Belê panoke, ez nizanim ev kurkê biçîk bi mişkî ve hat û divê ser xatira wî min li ser karê min jî ladet. Yuzarsîf neyê gunehbar e. Rêzdarî ev biryara aday û Yuzarsîf neşêtin biryarêd rêzdarî cêbecê neketin. Ê ma ez çi xwe lê bi xwe erkem. Ez dizanim ew dê berê min de ne vê viyabana hosa germ û nexweş. Yan jî dê min firekine nav hinde zeviya de. Ya baştir ew e tu biçî li gel Yuzarsîfî bi xwe baxivî. Û hûnî vêr jî neyê xirab e. Belkî ew arîşe te çareser ket. Dê werin amanê xwe rakin. Ev e te xêr e tu maye rastiyayî. Dê were harîkariya me bike dê. Ji Evrikeyê ve piştrast be ez mayê xwe di mêza xwarinê nakem. Bila ya zarsî li cihê min kar ket. Ev em bi we got vêca bizanin. Erê bêje min huya, ma ez bûyî me re girê karê te? Anku tu nizanî. Ev e ji wê roja ku tu hatiye di vê koçikê ve. Hindî hîviyek am dest xwe veyînay. Te hemî di ber avê de birin û te bi destê xwe pîç kirin. Tu têgihiştî min çi gote te? Ew ê tirsit bête hinartin bo nav zeviyê çandinê û ji ber hindê gelekî bi xem e. Xwedê li me negirît hoya. Hîvî dikel min bibore ke min nexweşê gihand pîte te. Ez dê hewl dem ku qereba te bidem. Î xemgîn nebe. Ev e xatîn Zuleyxa hat. Kahinê berê hatî dadgel me baxivît. Ev e çend demekê nexweş hat. Heta ku bigehîte wî raddeyî zarokekê biçîk şê destê xwe bidayîn te ser hemî behreyê perestgehê. Ez dibêjim ew kesê ev dengoba sebû te înay tiştekî zêdeyê veguhastî. Ev kureyê biyanî ye û ez wisa dibînim ku rîçika wî diyar diketin gelek kerbokîna ji xwedawendê di perestgehê hilgirtî. Îca ez daxwazê ji te dikem tu nehêlî ev kure gelek maytêkirinê biketin. Yuzarsîf hêşta zarok e. Baş e ma ew dê çawa şêt dijminatiyê digel xwedawendê me hilgirît? Û ez bi xwe jî gelek heş xwedawendê me yê mezin dikem. Ev cad piştrast bûm ku cihê dijmina di nav me de nîne. Hey xatîna min, tu êkî ji xwedawendê di perestgeha Amonî, her wesa tu êkî ji hevjînê di Amonî, bawer ke ev ji te têtin, ji kesekê dî nahêtin. Yuzersîf kureke çi ji perestgehê û xwedawendiyê nizanît. Ez bêjim ya baştir ew e tu evî babetî digel xwedanê cihê bilind vekey. Baş e. Ey paya bilind, erê biryarek ji lê cenabê hewa ve derketiye bo destnîşankirina zarokekê biçîk xwarinê dabeş ketin li koçkê? Yozarsîf tenê karê xwe yê rêkxistî û destnîşankirî diketin. Ser kaqezeka giyayê hêsîlkê ewa me daye vê. Sere rayî vê çendê ku me tenê diviya mifa ji xwendin û nivîsînayî werbigirin. Erê baş e boçî duhî behra perestgehê ji xwarinê bi duristayî nehate dan? Yozarsîfî ev çende nekiriye. Got boçî ew 5 kahanê di perestgehê ne û xwarina 20 zalama dixwin. Ev e bi xwe jî pisyareka di cihê xwe de ye. Yozarsîfî bi xwe ev hizreya di vê çendê de kirî. Me xwe bêdeng kir weko rêzgirtin bo perestgehê û xwedawenda. Erê dê çawa zarokek şêt mayê xwe di me ket. Kahinê di perestgehê divê di behra xwe û behra xwedawenda pêk ve wergirin. Kê destêrî daye zalamên perestgehê ku xwarina xwe jî bixwin û ya xwedawenda jî wergirin? Boçî yên mezinên perestgehê gelek gelekê di qelew bûyn û hindek kesê diyê tên gelekê di zeîf û bêxêr bûyn. Boçî? Rêzdar Potîfar, tu me û xizmetkar û kirêkara wek yek tejmêrî. Belê em xizmetkarê Amonî ne. Amon xwedawendê xwedawendê Misrê hemî. Hemî kirêkarê li vêrê kar dikin bendên Amonî ne û her wesa bi xwedawendê xwe jî dizanin. Ya ciyawaz ew e ku xizmetkarên koçkê kar dikin û nexweşiya diben û tenê di xwedawendê xwe ji xwe razî kin. Û di heman dem de kahinên perestgehê çi zehmetê li xwe naden ji bo vê çendê. Û bi tenê çavê wayê li qelewkirina wan û çi dîne. Ez dê raportekê bilind kem sera vê guherîna te kirî rêzdar û ez dibêjim tu dê gelek peşêman bî sera va kiryara. Cihê Yuzersîfî li defmeyê parastiye. Belê parêzdarê berêz, nabîtin em dilê kahinê xwe bihêlîn ser xatira wî. Ev e ne ji ber Yuzersîfî ye Zuleyxa. Nakokî di navbera Misirê û perestgeha Amonî de rihên wê bo çendîn sala vedigerin. Birsatî û kar û kiryarên perestgehê hêrvetir bêdengî ser navê dixatîna min. Belê pa min çi peywendî bi evî karê he nîne. Ez wek xwedawendeka perestgeha Amonî dê ya roj bim ser perwerdekirina Yuzersîfî. Da ku bîte êk ji langirêt Amonî. Silav li ser mezineka hinêt perestgeha Amonî xudanê cihê bilind Elîx Maho. Bêje Xofo, guhê min ê li te. Berêzê min, ez gelekî pê xweş im nav destê te de berhev bûn. Xwezî dil min borî bay bo xizmetkirinê nav perestgeha koçka Potîfarî de. Boçî? Erê ma tiştek çêbûye? Di koçka Potîfarî de Amon û kahinê di perestgeha Amoniyê têne kêmkirin. Baweriya te bê hemî gawir in. Û bi taybetî Potîfar ev ê ji bilî bê baweriya çi tişta mifa lê nekirî. Hêşta te bersiva pisyara min nedaye. Bêje min ka çi çêbûye? Kurekê Îbranî yê heyt bêjnê Yuzarsêf. Ew bi dijî Amûnî ye û bi dijî kahinê di perestgeha Amûnî ye. Ew li pêş çavê di xulam û xizmetkara tiranê di xwe bi me diketin. Ez êdî naçime wê koçkê ve. Ez êdî li wê koçkê kar nakem ev ve. Ev tirse hemî ji ber zarokekê biçîk. Min hizir kir tu yê hatiye dev min dabêjî ev min hewtibû Potîvar yê dibûyne dijminê di perestgehê. Belê pa ew hizira min da nebû ku tu dê ji ber zarokekê biçîk heyî. Belê ew ne bi tilê zarokek e. Bêdeng be bes e. Min gote te bes e. Pêdivî nedikir ku tu ji koçkê derketbayî. Berî ku ew bizanin tu yê ji koçkê derketî, pêdiviya tu biziviriye ve. Û baş bizane di koçka Potîvarî de em gelek pêdivî te ne. Him. Em yê plana dadirêjin da ku em in hewtibî bêxin ji cihê wî, wek ku desthilatdarê mezin ê Misrê. Belê panûke, kahinekê mezin, yê neçar bûy ku perestgehê bihêlî tu biçî. Ka bêje min tu dê çawa vê çendê key? Ma tu dîn bûye? Min gote te careka dî bi zivre wêrê ve. Baş e? Here, here nemîne li vêrê.